Prensîpa heftemîn, Wek hêviya di Mesîh de. Gava ku em Xudan Îsa Mesîh wekî Xilaskarê jiyana xwe qebûl dikin, divê em bi dilsozî ji Xwedê re xizmetê bikin ku em di çi şert û mercan de bin jî. Peyva serekê di prensîpê de li vir şert û merc e. Pawlos di beşê de di celeb şert û mercên taybetî vedibêje. Tîpa yekem meseleya olî ya sinetê ye. Pirsgereka kevnar e, jîhû û miletan jûreya duyemîn pirsgereke civakî ye, goletî de mijarên ku Pawlos destnîşan dike. Prensîpeke ku ji vê beşê derdikeve holê heye, lê hege em hûrgulîyan nekolîn û gihiştkirina prensîpê fem nekin, dibe ku em bigihîjin encamên xelet. Yekem tiştê ku em bala xwe didin dubarebûna di gotinên Pawlos de ye, sê caran em dibînin ku wî peyvan dubare dike. Namaya yekem jî Korintî heft 17 ra lê çawa ku Xwedê ji her kesî ra sond xwariye, çawa ku Xudan gazî her kesî kiriye, wisa jî bimeşe. Û ez emir li hemû jivanan dikim. Carekî din em li ser her du mijaran bifikirin. Ew gotinên xwe yên di ayeta bîstemîn a beşa heftan de dubare dike. Bengê ku her kes jê re hatiye gazîkirin bila tê de bimîne. Ew di ayeta bîşar de cara sisiyan dubare dike, Birano, bila her yek ji we ji bo wê yekê ku ji Xwedê re hatiye gazîkirin di wê de bimîne. Ev çi ne? Carekî din girîng e ku em bînin bîra xwe ku ew bi du mijaran re mijûl dibe, sinet û koletî. Pêşî berî ku em şewîr kin Pawlos çi got? Em pêşiyê nihêrin ku Pawlos çi nedigot. Mebesta wî ew bû ku eger tu joktar bî divê tu her dem jotkar bimînî û eger tu wek jotkarikî bawermend bimînî mafê te tune ku çandiniya xwe bifiroşî û bi pişyekî din bixebitî. Bêguman ev ne çiroveyek rast e a nivîsî ye. Mebesta wî ne ew bû ku eger hûn wek Pawlos bi xwe qesab in, ji çardî çekir bûna an ji pozîsyona we çi dibe bila bibe, hûn ê dil cihê xwe de bimînin. Ji ber ku we di vê pozîsyona de bawer kir, ji ber vê yekê divê hûn wê qet neguhurin. Mebesta Pawlos ev nekir, lê mebesta wî çi bû? Ka em rewşa yekem binirxînin. Helwesta yekem sinetbûn li hember bêsintebûnê. Ew li ser vê mijarê pir rastrast diaxive. Ji mêrekî re digotin sinetbûyî, bi gotinekî din ma tu xortekî cîhû bûyî? Bila sinet nebe. Ji mêrekî re digotin sinetbûyî yanî tu ne jihûwar bû. Îcar bila sinet nebe. Lê sinetbûn ne tiştik e û ne sinetbûn jî ne tiştik e. Lê kirina emrên Xwedê. Bi gotinekî din hewl nekin ku rewşa xwe biguherînin. Bêguman ew di navbera Cihû û miletan de pirsgirêkekî mezin bû. Tê bîra me ku Pawlos û Barnabas piştî rêwîtiya wî ya yekem a mîsyoneriyê vegeriyan Antakyayê, lê Sûriyê û li wir mirovên ku li Orşelîmê dihatin li Antakyayê hinî bawermendan dikirin ku eger ew sinet nebûne ew ê xilas nebin. Pawlos û Barnabas nikarîbûn pirsgirêkê çareser bikin, ji ber vê yekê ew çûn Oreşelîmê ji bo dîtina şandiyan û rihspiyan û civîna mezin pêk anîn. Ew ji vê rewşê derketin û rastiya gotin ku Pawlos li vir got, Girîngiya emrên Xwedê ye. Bi gotinekî din, rizgariyê bi keremê da baweriyê diyê û ev kevneşopiya Cihûwan bi xilasî re tune ye. Di vê beşê de hêjmara yekem ev e. Mijara duduwan de Cîhana Romeyî de. Pirsgirêkek din a mezin bû koletî. Ew di ayetê 21an de vê beşê de wan gotinan dibêje û tu xulamî xema te tune lê eger tu dikarî azad bibî ji wan bêtir bi bar bînin. Yanî ji aliyê însanî û çandî ve her çiqasî kole bin ji te azadî. Lê hûn bi Îsa Mesîh azad in. Bi vî awayî azad e ku jê re tê gotin xulamê Mesîh e. Em xulam xulam in. Hûn bi bihayekî hatine kirin nebin koleyên mirovan. Yanî bi dilê xwe de destûrê neda xwe. Ji ber ku hûn di vê rewşê de ne xemgîn bibin. Pêdivî ye ku mirov dijwariya vê rewşa cihana Romayê fehm bike. Dovra em dibînin ku Pawlos çawa bi vê mijarê re mijûl bû ji ber ku Pawlos bi serê xwe êrîşî koletiyê nekir. Her çend ew ne piştgirê wê bû, êrîşî wê nekir. Lê ya rast ew e ku wî bi zanetî êrîşî wê kir. Bi awekî bi temamî cuda êrîşî wê kir. Wî ne di nav xulaman û ne di nav axan de jî teşwîq serhildanê nekir. Hûn bala xwe bidinê ku wî çi ji Efesiyan re nivîsî. Xulama li gor bedenê bi tirs û bi dilxwazî, bi dilpakî, bi dilpakî wekî Mesîh guhdariya axayên xwe bixîn. Xizmeta çavan wek mirov kêfxweş. Bi awayî ev prensîb ji bo me hemiyan nemaze kermandan pir mezin e. Ne bi xizmeta çavê ku mirovan xweş dike, lê wekî xizmetkarên Mesîh daxwaza Xwedê ji dil bi niyeta qenc mîna Xwedan dikin û ne ji mirovan re xizmet dikin, ew ji Xwedan distîne ga ew kal bû an mirovekî azad bû. Em dikarin vê beşê bi prensîpekî din bihêlin ku ji bo me hemûan wekî karmendan derbas dibe. Bêyî ku pozîsyona me hebe, ew e ku em ji Xwedan re xizmet bikin wek ku em ji yên ku em karê xwe spartîne wan. Prensîba xurt li di vê rewşê di ji bo kesên ku bûne kalê derbas dibe lê paşê ew xitabî bi rêzan dike. Û ew ji wan re dibêje, Ya axayan van tiştan ji wan re bikin, dev ji gevan berdin, çimkî hûn dizanin ku hûn ji Xwedan li ezmanan û li ba wî di alî tune. Em bala xwe didinê ku Pawlos li ser mijara koletiyê ji ber du xulaman re dibêje. Û ev fiyandinên ku ew ji hev hez dikin wek ku Mesîh ji wan hez kir. Û encam? Encam ne ji holê rakirina koletiya li Împaratoriya Romayî bû, lê koletî li derê bi dawî bû. Mirov çawa dikare bibe xwedayî koleyan, wan bi vî rengî kontrol bike û di heman demê de tiştê ku Xwedan di derheqê me me dibêje ku em ji hevdu hez dikin wek ku Mesîh ji me hez kir, bêyî ku pozîsyona mirov di vê çarçoweya civakî de bê tevahî were guhêstin bike. Bi rastî ev yek di dêra Îsa Mesîh de reformekî mezin anî. Lê belê li vir pirsekî pir pratîk heye ji bo ku hûn Nêzîkatiya Pawlos a ji pirsgirêka koletiyê re fêm bikin. Çima girîng e a ku mirov têkiliyên çandî yên di Împaratoriya Romyê de fêm bike? Mînak li herêma Romaya Îtalyatayê, beşa ku îro wekî welat tê zanîn ya Îtalyayê 30% gel kolê bûn. Ew ne kolê bûn ji wataya ku di çanda me tê zanîn. Hîn ji wan mirovên pir jîr bûn. Ew parêzer, doktor û matematîkzan bûn. Ew mirovên ji aliyê Romayiyan ve hatin girtin. Gava wan Yewnanî dil girtin. Wan kesan wek kolê girtin. Di Împaratoriya Romayî de belav bû. Ger Pawlos di dêrê de êrîşî koletiyê kiriba, ew ê êrîşikê li ser Împaratoriya Romayî û tevahiya pirsgirêka çandî bûye. Têgîna koleyên dikarîbû ji ser rûyê erdê bihata naqîşkirin, koleyên bawermend. Ev dikarîbû di çavan de biqewîme. Ji ber ku ev yek. Wê ji bo çand û aboriya Romayê xeter yek e mezin bihata dîtin. Hin axayên Romayî bi qasî 100 kolê hebûn. Ev bû motora aboriyê ji bo wan di pêkanîna karê Xwedê. Li gorî vê yekê Pawlos bi awayekî pir hestiyar bi meseleyê re mijûl bû, bifikirin ku li dêrê çi qewimî. Dêr bêyî ku cîhana Romayî tehdîd bike, bû şahidê cîhana Romayî. Ji ber ku ev yek dikarîbû bibe sedema şorşek ku di dêra Îsa Mesîh da hilweşîne. Prensîpeke ku em dikarin ji vê rewşê bi tevahî derxînin, ev wiha ye. Gava ku em Xwedan Cesûsa Mesîh wekî xilaskarê jiyana xwe qebûl dikin, divê em bi dilsozî ji Xwedê re xizmetê bikin, hêvî û şert û mercên ku em tê re derbas dibin.